ده نهی جوت مهی لبر وقتا کو شر رودا داگر کریا دولتا ترک فاشیزان وقتا کو لبر به ناو شر هاته روژوی گله گندو جیران هاتن خواهویتن گندشن وار گوتن آوایا دجمن دبیجه ام هاتن کسی والبر نما زلام المخستیه زلام ام ایشاندنه گوتنه حتی نها کسی نداشت ام دو جنا بینن ام دکارن واجی بردن لواجی بخن دو جنا جی بین جنا هات بر دعوه کر اب برسکریه که کیه yani برچاوایه روش برچاوایه نزیکاتیا ذهنیت دستلات یا زلام برچاوایه ریباز خانه کو هرتن البرچاوایه اری ام بحثا ذهنیت داعشی دکن یا کو جنسیت پرستی ده هندر ویده بکوک بو ایدی ریبازن فاشیزان دولتا ترک ایکود ناو خدا پیش دخست او خستن سریوانجی و ایده او دناو جواکا ده وی بلافت کن ام دنیرن ذهنیتا کسی نرخستن کری دالی وانا دجی او بردوامه ها اوه بویا پرسکری که جب پیش اید روژا ایرو ده کسی که قهایی وانجویجی تنه شخوه بندست کرن آنجوی نزیکاتیا کل سر جن سر زارو سر خوازا سر جواک سر نتاو و دخته دتن چکرن با آوایی که خوازایی درده که ها aslında tekoşin ajin lehemberi veye zanebun خب پرورده کرن خب پاراستن خب ریخستن کرن لهمبری وی یعنی نتنه حتی نها دخته که بو راسته دخته که کلکا فی سینوری توای ای روژ آوا باکر روژلاته سوری توای سینوره شخوا دخته که شخوا حتی نها آلیور نیرین ظالمانه هنه نیرین کو امل کلک ونه امه او بکن امه و دخته بکن او هنه اما جنات تجاری او نکر تجاری اوش بخواه وقت دخته کی ندید رخص نخواه چه کرن او خواه چه کرن اما جبو چه استا خواه پاراسنه و قاس پیش خستن جبو چه استا خواه پرورده کرن و سازی و دزگاه خواه زیده کرن جبر کو دهندر ده او ذهنیتا کوله کرن دهندر ده او دخته کو هبو دخواستن پیشیا وی بگرن انسان کلکه خواه دخواستن پرورده بکن براستی جی روشکی کنه ها ده هرم ده هیا و وجوبه بونه و زحمتی پرزیده اشکر نه هون تعریف کرد aslında sistema babaksalari ya kapitalist yani de buna demek ki kurda ya krizi ki kurj yani ki de aliyek beşere cihana sesiyemin de xazı خانوجین بکه در عالیه دن داشتی که کرن کوز دسته جن دسته گلان تیمشان هیه اما اصلا یعنی مروف یعنی وینا دکاره ببینه در عالیه که چه کس فاشیزم سیستم زیده دبه در عالیه دن داشتی به خدانا جن به خدانا گلان جی هن زیده دکاره پیش یعنی جبوی پیش روزامه یعنی جبو اف لگران نجن یا آزادی لگران نگلان جبو جیانی که به رومت به خسری پیک وره ام گرک چه بکن یعنی به نرنا جنولوژی وقت زنین کادن جنولوژی آلین وی جیانی رهندن وی ایکو هبون به تایبت جی وقت هفجیانا آزاد او خاله هری گرین که کو هین زیده تر دناو جواکی ده هم بکاربن سیستم آوی بدن رونش کاندن پرورده آوی هین خورتر بکن جاردن آلی خواه پاراستن خواه پاراستن بشکوی شرن چکداریه بشکوی پر بهیز دیمشاندن او آلیه کیه اما یادن زانبونه خواه زانینه زانستاجن هری زده ده زانبونه ده زانبونا دیروکی جواکی دموگرافی اتیک استتیک اکولوژی اکونومی دوان آلیا ده هین زده دکاره خواه نوجم بکه رهندن و هین کورتر بکه تکیلین جواکی اوه کو هاتنه پیش خستن aslında برخوادانا جنان روی خواهی کو اشکره کریه به جنین جهان رحیم باشتر دکاره وان تکیلیا به سیستم بکه نه تنه وک سرهلدان و راپرینا روژه که نه تنه دجبری داگر کریه روژه ایرو کو دنگ جنا دکه جهفده نه تنه او ایدی پرگال کرن
و ev zanist bi hevdire parvekirin wek gavên pêş mirov dikare dest bigire. Cardin rastiyekî jin yê dîrokî heye ew kokên esîl ê bi jin re girêdayî ê di zanebûna wê de hene mirov hîn zêde dikare vana derxe pêş. Daneyên wê hîn kurtir bike destpêkê de jî me got dagirkerî destpêkê xwe ji ku derê de ji xwe re ku derê hedef kir xwe ji ku der da destpêkirin cihê ku dîroka jin cihê dîroka dayîk salarî xwe lê eşkere dikir heta niha xwe berdewam dikir dagirkerî li ser wir bû ha mirov bikaribe van reha van koka hîn saxlem bike ev wek jînolojî dane û veriyê ku heyne em dikarin bi awayekî şêmber parve bikin. Dîroka Şengalê, dîroka Afrînê, dîroka gelê Kurd ê tevayî herêmaya bi taybet jî yê Tilxelaf e niha dagiriya herî mezin ser wir e dîrok tê wan dakirin aslında berhemên dîrokî tên dizîn, tên şikandin, tên xirakirin bi navê olperestî ev tê kirin ev hemû pirsgirêkên jin in. Yani dagiriyekî li ser bedena jin hat kirin ev zanebûna wê pêşket ev aliyekî ye tekoşîna wê di heman demê de asta jin ya xwe parastinê parastina dîroka xwe parastina berhem û întacê xwe ya heta roja îroyê wek jînolojî mirov dikare bal bikişîne ser van rehenda ya din tê zanîn di asta cîhanê de her carê dengek ji welatekî derdikeve işte qirêjiya hewayê tinekirina darû daristana û qirêjbûna avê tinebûna avê kêmbûna wê her carê dengê zayıf derdikevin aslında bedena jin çawa hat dagirkirin ser rûyê cîhanê tevayî wek bedena jin bikaribin bi dest bigirin heger bi nêrînek wiha jî em mêze bikin îro ser rûyê cîhanê jî dibin wê qirkirinê de yani nale nal dike herêmê ku di qada şer de dimînin ew herêm bê av dimînin bê darû daristan dimînin herêmê ku piçek maden lê heye darû daristanê wê tên jê kirin di Kurdistanê de ev destpêkê hat pêşxist heta niha jî di gelek welatên cîhanê de ev heye hindek welatan de êdî alem nikare bê maskeyê rojan he bimeşe bigere bêhîn bistîne ew qasî ekolojik cîhanê hat xira kirin mijarekî ekolojik yê ne tenê jinên Kurd û Kurdistanî ye ne tenên mijarekî jinên berxwedêr ku ji bo hemû qirkirin û dagiriya tekoşîn ke pirsgirêka hemû însana ye pirsgirêkekî ekolojik îro ser wê erdeyî dane veriyê wê mirov bikaribe hîn baştir bike kê gelek jinên ciwan di cîhanê de pêşengiya vê kirin mirov bikaribe berxwedana wan jî tekoşîna wan jî silav bike ev jî hêjan e wek navê çi Greta û Gareta ev jî daxwazek hêje lê belê ne bi tenê van hestên normalî asayî em bikaribin dest pê bikin divê tekoşînekî yên kurttir hebe herkes de aliyê xwe de bikaribe vê pêş bixe cardin asta perwerdekirinê mijarek herî girîng e rastî jî her jinek de ku derê de hebî sê çar jin jî kelek hev dibin dikarin ser van mijara nîqaşên xwe bikin zanînên gel xwe parve bikin asta tekoşîn û berxwedanê ne tenê meşekê girseyî li her derê ve çêkirin deh jin cihekî bin dikarin meşa xwe bikin ev tekoşînên lokalin ê ji bo dijberiya van teknîka ku pêş dikeve dijberiya bê etîkbûna roja îro ê pergal bi awayekî eşkere berbiça vê dişxulînin bi rastî jî mirov wek asta kes dikarin vê bibêjim mirov dibîne şerê dema navîn tê gotin di artêş de hatin qarşî hevdî bi çekê xwe bi şûrê xwe li hemberî hevdî disekînîn lêbelê îro di weşana zindî de şerê cîhanê siyemîn dimeşe ev rewşek pir xembar e rewşek pir giran e ku êdî kesê ku qet refleksê xwe li hemberî vî şerê nedane diyar kirin jî di hindir xwe de aciz dibin refleksê xwe gayrî ixtiyarî bê hemdê xwe dikarin derxin ev bûye êdî pêvajiyek wiha ji bo hebûna xwe kerameta xwe parastina xwe her insanê ku vê hestê jiyan dike divê dengê xwe bilind bike ev ji bo vê asta xwe perwerdekirinê lazim e jin pêşengiya vê dikin hindek kes belkî heta niha nekirine belkî nizanin belkî di cihê xwe de dengekî xwe jî bilind nekirine mirov vê jî mane didiye fam dike
ama evdem kese ko cihê xwe de bimîne ew tê tinekirin mirov dikare bi awayekî eşkere vê bibîne ki asta perwerdekirinê ne tenê di akademiya de di dibistana de ki ew jî lazim in ew jî rehendên bingehîn ê civakî ne ama bêyî wan qada jî cardin rêxistinekirina xwe û zanekirina xwe di asta zanebûna jineolojîk de herkes dikare di qadê xwe de vê pêş bixe ev jî wek gavê girîng in. Niha gundê jin ve mînakeke yani ji bo devazkirina zanista jin yani ya jineolojî ya jiyane bihêviyen pirpimizin ev gund hat avakirin jin ku berî ji pegala desthilatdarî gelek êş û zûn dîtine li vir bi cihbûn nêzîkî 2 sal jiyana xwe didomînin jin ku dagirkeriya Daişê dîtin jin ku yani rastî çanda tecavüz hatin di nava malbatê de aliyê sistêmê de niha di vî rojan yani bu şer dest pê kir û şûn da yani berxwedanekî çawa gundê jin ve ji xwe ve esas digirin. Ji 2025 mijdarê de bivekirina gundê jin war û heta niha bi hezaran dost û nas û ziyaretvanên vir çêbûn serdan hatin çêkirin û di vê dema herî giran de bi rastî jî silav û bertek û hemî agahî ji derve hatin em spasiya heval û dostê xwe dikin pir hêja bû û em bendewarin ev nirxên hêja ev nêzîkatiyên hêja jî berdewam bibin. Baldariyek pir mezin li ser jinwar heye em vê bibêjin ew şanazî kevxweşiyê dide nîşandan çima wilo bû bi rastî jî îdaya jin di vir de hebû îdayekî hem ava kirin înşa kirin hem jî jiyanek taybet berdewam kirin di vir de hebû ev îda heta niha heye. Jinwar ji bo çi bû ji bo jinên ku hevjînên wan şehîd ketin jinên di jiyanê de zehmetî dîtin ê ku cih warê xwe bi rêbazê jiyanekî cuda rêbazê wek gava siyemîn lêkolînên jiyanek rehendên siyemîn heceba em çawa ava bikin ser zanebûna civakek netewa demokratîk kombûna jina li vir çêbû rastî bi dehan jin hatin ê ku li virman ê ku bi armanca ziyaretê ê ku bi sê meha li virman bi salan li virman ew jî çêbûn. Heta niha jî ev hevdîtin ev kombûn ev nîqaş û nirxandin berdewam dibin. Bu cihê hevdîtina jinan cihê îddia ısrar di pêşketina di kesayeta xwe de ısrar ew bingeh derket ortê heta niha ev bingeh bi têkilî û cîrantî û dostanî û hevaltî û têkiliyê derve berdewam dibe. Di kesayeta jinên vir de rastiya rojhilata navîn rastiya dagirkerî û zehmetiyê jiyanê ê ku di rojava de hatine jiyankirin ew jin vê pir baş zanin. Asta berxwedaniya jin berî dagirkeriya nehê cotmehê ku dest pê kir jî hebû asta berxwedaniya jinên vir û piştî wê hîn xurttir bû. Bi rastî jî jinên ku zehmetiya jiyanê û êşa dagirkeriyê dîtin ji xwe beriya wê bi van hestê ku bikaribin vê derbas bikin hatin vir kombûna xwe çêkirin nîqaş her tim ser vê bûn di vê demê de jî cardin bi îlankirina seferberiyekî ê rêveberiya xweser ev hat gotin çi dibe bila ve dagirkerî çawa bi kîjan rûyê êrîş bike bila bike asta civakî û herêmên vir û gund û şûnwarên vir herkes de eniya xwe de bikaribe bersiva xwe bide eniya herî xweş jî ku herkes zanî yek jê jinwar bû.